Tora Sûriya mafê mirovan raportek belav kir û têde hatiye ku pîwîst e liv û tevgerek were encamdan ji bo rêzgarkirina nêzîkî 6,000 sivîl li navçeya Hejîn yên ku rastî êrîşan ji aliyê çekdarên Qesedê û hevpeymaniya navdewletî ve tên. Di heman raportê de ronahî xistin ser binpêkirinên mafê mirovan yên ku hevpeymaniya navdewletî û çekdarên Qesedê lê deverên dibin destê terorîstên Daişê de bi taybet lê devera Hejîn di Eylûna Bûrî ta 20 meha berçilê de ya sala 2018 de encam didin. Raporta navbûrî guhdan bi rewşa mirovahî ya xerab ya ku bi hezaran welatiyên sivîl yên ji aliyê rejîma Esed û çekdarên Qesedê de hatine dûrpêç kirin. Ji bilî rewşa wan ya alûz, ew jî piştî bikaranîna wan wekî mertalên sivîl ji aliyê terorên Daişê ve. Ji aliyê xwe ve jî çekdarên Qesedê dûrpêçkirinek li ser deverên dibin destê terorên Daişê de sepandiye û ew dever jî ev in: bajarê Hejîn, gundê Ebu Hesen, gundê El-Kişme, bajarokê El-Şe'fe, bajarokê El-Sûse û gundê El-Bagoz. û ji bilî dûrpêçkirinê jî êrîşên tund bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî ew dever bi balaferên esmanî û mûşekên giran ermanc kirin. Li gorî ku raportê belgekiriye ku hevpeymaniya navdewletî gundewarê bajarê Hejîn ya ku dûrî devera şere û xelkên sivîl wê deverê dijîn bombebaran kiriye û dû êrîşên giran jî li wê deverê ermanc kiriye. Di raportê de hatiye xuyakirin ku nekemî 165 kes di nav wan de 74 zarok û 29 jin ji 11 Eylûna Bûrî û ta 20 meha berçilê de jiyana xwe ji dest dane. Ku ji aliyê çekdarên Qesedê ku tenê ji aliyê çekdarên Qesedê 11 sivîl di nav wan de 3 zarok û ji aliyê hevpeymaniya navdewletî 153 sivîl di nav wan de 71 zarok û 29 jin jiyana xwe ji dest dane. Her li gorî belgeyên ku di raportê de hatiye ku 13 kom ku jî ku bêhteriya wan ser destê hevpeymaniya navdewletî û 13 destdirêjî ser navendên sivîlan û di nav wan de 11 ku ser destê hevpeymaniya navdewletî hatine encamdan. Tekezî hate kirin ku çekdarên Qesedê rêgirî ji derketina kesên sivîl di kampê de dikin. Ew jî berî belgeyên wan werin vekolîn kirin û ew yek ji ber metirsiya hebûna hin kesên ser bi terorê Daişê li wê deverê. Ew yek wan neçar dike ku gujmên pereyan bidin da ku karibin ji wê kampê derkevin. Rejîma Esed jî êrîşî sivîlên ku hewla derbederbûna beriv deverên dibin destê wan de dike û ew yek binpêkirineke di yasayên mirovahî yên dewletî de. Tora Sûriya mafê mirovan di raporta xwe de banga xwe gihand Ofîsa Wîlayetên Yekgirtî ya hemahengiya karûbarên mirovî ku rêj bo gihîştina xwarinê û vexwarinê û pîdviyên tenduristî ji bo welatiyên yên ji Hejîn derbeder bûne dabîn bikin û pîwîstiya dabînkirina kerîdorek aştiyane ji bo derbaskirina sivîlên yên reviyane ji deverên bin destê terorên Daişê de dabîn bike.